Doğu Perinçek Seruki Partiya Vatan ya Türkiye ne de nava hükümeta Türkiye'de ya yani tu berpirsiyariya ve ya fermi tüneye li tesira gotuna vil Türkiye geleke. Ev biçe Şam'e dibêje wan hem Rus hem jî hikûmeta Tirkiye ji vê serdana xwe agadar kirine. Perinçek got Mosko gelekî dixwaze Sûriye û Tirkiye li hev war. Doğu Perinçek mîvanê min e Serokê Partiya Vataniya Tirkiye ji Moğla wê bibe mîvanê min. Birêz Perinçek bixêr hatî. Destpêkê dixwazim bizanibim Spas dikim her hevin. kengî biçê Şamê û hûnê li Şamê li gel kê bicivin. Evet, bütün izleyenleri Ya slavê xwe hemû bo temaşevanên we dibêjin. Di meha îlona ya pêşme da em ê bi şandekê re biçin Şamê. Li Şamê Sayın Cumhurbaşkanı birêz Serok Komar Beşar Esed me vexwende Sûriyê. günlerde bir Em takım ê rojin pêş da gezileri, di hin görüşmeleri var. serdanên wî ê navnetewî ê navdewletî wê hebin em ê bikin. û li gor wê taqîmê demsalê em ê li hev Yani bînin. tê li Şamê li gel Serokê Sûriyê Beşar Esed bicivî tê ji Esed çi bixwazî? Evet, Belê. beni davet eden Suriye E, Devlet Başkanı Serokê Sûriyeyê min Sayın vexwend Selans birêz şer Esad re em ê hevdîtinê bikin. Em ê bi danûstandinên nêrînên xwe bigînin hevde. Pirsgirêk ev e di li Bakurê Sûriyê pirsgirêk bi terora PKK YPG heye û li wê derê di wê hinek jî di navên bin navên İslamê de ku alêbelê ku dijî İslamê ne terora İslamî heye divê ew bêne paqijkirin ji wê derê û welatiyên Sûriye ku li Tirkiye ne jî bo wan vegerin ku cihekî ewle bo wan bê avakirin ku li welatê xwe bijîn. Em ê vê mijarê bîra Birêz baxin. Perinçek hûn her demê YPG terorîst bînin, Kurd YPG terorîst nabînin. YPG jî tu çalakiyeke terorîstî li hemberî Tirkiye nekiriye. Yani armanca we çi ye ku hûn her demê YPG bi vî awahî terorîze dikin. Tevî ku YPG her demê dibêje ew dixwazin peywendiyeke dostane li gel Tirkiye çê bikin. Lê Tirkiye her demê terorîst dibîne û êriş dike. evet, bölücü örgütlere Yani rêxistinên parçekirî peya de YPG PKK heman rêxistinin li ji bilî PKK tir rêxistineke nîne. devletleri tarafından da en önemlisi bizim Türkiye Tiştê herî girîng ji bo me ku li dijî Tirkiye ev ji Tirkiye ji bo aliyê xelkê Kurd ve jî wek rêxistineka terorî tê dîtin çi ferqa wan nîne û YPG û PYD jî dibin kontrola PKK de ye. Suriye'yi bölen örgütler Ev rêxistinên ku Sûriye parça dikin nedeniyle bu tekiliyên wan ji ber ku bi PKK re hene û ku PKK piştgiriya wan dike û Tirkiye wan wek rêxistineka terorîstî dibîne. Mixabin di xizmeta emperyalîst dewletên emperyalîst Amerîka û İsraîlê de ne û ew piştgiriya wan dikin û li dijî dewleta Tirkiye ne büyük zarar veriyor. û gel zirareka zêde didin gelê Kurdiyê Tirkiye jî û gelê Kurdê din jî bi gelê din re ku rên nahêlin ku gelê Kurd bi xelkê din re nav aştiyane û biratiyê da bijî û zirarê didin vê tiştî û bi xizmeta berjewendiyên Amerîkayê li herêmê dikin. Kara kuvvetim diye bahsediyor. Amerîka ji wan wek hêzeka bejahîya xwe Belê. behsa wan dike û perwerdeyê li Sûriyê Bölgedeki dide wan halklar û ew halkı da teve gelê Kurd jî û hemû dewlet û xelkê herêmê ji vê rêxistinê zirarê dibîne. bêguman ev nerîna te ye mesela xwe nel gel vê nerîna te me lê hikûmeta Tirkiye ji vê serdana te got agahdar e dixwazim bizanibim helwesta fermiya hikûmeta Tirkiye ji vê serdanê ji bo Şamê û hevdîtina li gel Esed çi ye? sizin bilginiz olduğuna göre Li gor ku zanyariyên we hene var. yani zanyariyên komara Tirkiye jî hene. Değiliz. Lê belê em ne partiyeka ku dibin kontrola hikûmetê de ne
ام فرمان خو ج حکومت نگرن وطن پارتیسی بریار خاص سربخوا وردگره Suriye'yi ziyaret برجی من سردانا سوریه کربو دو آن سردانان داجی hükümetten izin almıyor. حکومت ام چون ام جوه جاره جی دستور ج حکومت ورناگرن ام طالب حکومت نکو ام ترکیه بریفا ببن جبر ویجی ام نکارن او بکن بریار می سربخوا هنه لیبله ما Sahibidir bunlar. حکومت ترکیه جی و سردان ما آگاه داره ام فکر وان جی ور بگرن درباره و برز سردان خدا پرینچک yani Kurdan nezik van است ki mesela salên wediyan da dîsa çûbûyê Şamê de serokê PKK Abdullah Öcalan jî dîtibû tu çûbûyê kampa Buqa jî yani ji nêzik va te dişopînim bilê berî demekê mesela hûn her demê Kurdên Sûrî weke dijmin dibînin tevî ku Kurdên Sûrî tu caran dijmintiya Tirkiye nekirine naxwazin jî çima hûn naxwazin weke berê pêwendiyên xwe mesela bi rêveberiya xwe ser bi hesedê re baş bikin tê bîra te yanî wel Enqerê pêşwaziya serkirdeyên PYD dikirin çima hûn naxwazin weke berê ew pêwendî hebin Hayır biz Na. Suriye Kürtlerini, ام Irak کردن سوریه Kürtlerini, کردن bizim عراق halkımız- کردن ترکیه خلق منه halkımız, biz kendi گله halkımızı منه düşman ام görmüyoruz, خلق خواک دجمن نابینن düşman görmüyoruz. به تا آوای امان دجمن نابینن Programımızda yazılı. د Şöyle bir برنامه programımızda پارتیا مدا جی هیا biziz, ترکیه biziz, ترک جی امن کرد جی امن milletiyiz. Yani ام به هفرا ملت ترکی Ema çawa dibe Em, birez perinçek Kurdca emin, çawa Türkçe dibe emin. Kurd Türk bin yani ev ku derê çê bûye mesela hûn dibin Arab yani Türk dibin Arab hûn dibêjin Kurd jî Türkin Kurd milletekî cuda ne Kurd ne Türkin weke hûn Türkin Arab Arabin Alman Almanin yani Kurd jî Kurdin milletekî cuda ne Kurd jî mafê wan heye li Sûriyê bibin xwedî maf çima hûn rêl ber wê yekê digirin Suriye ile ilgili konuşmuyorum. از Ben درباره از بو کردی سوریه دا سوریه دبیجن. ناخفم ام با کردن ترکیه دبیجن Suriye'deki Kürtler tabii o Suriye'nin او کردن سوریه anayasası لگور دستورا hukukuyla سوریه ته پیناسا کرن لگور برنامه و لگور دستورا و ته ام نکارن دستوردانه بکن دوردا تشتکی بیجن لباله کردن ترکیه ise bir kısmı Türk. لگور پارتیا ما وطانه که Türkiye'de anası Kürt, babası بوس ام گلک انسان مال ترکیه هنه که باوان کردن دیوان ترکن یا دیوان Türk. کردن یا باوان کردن یعنی Geçmişiz. کم کتنه ناف هفده بونه یکه Bu bakımdan جوی حالی ده halkımızı خلق ما manası yok. معناوی تنکم خلق خود دابش بکن پارچه بکن Eskiden اف بیناسه تر چته جدانه bir kavramdır. بره اواکا بیناسه که سیاسی هبو او کسی که ناف دولت دا ناف کم ببون Öcalan da aynen böyle kabul ediyor. اجالان جی بوی اوایی قبول دکر دماد هفدیتنین مده لی Geleceğiyle ilgili ام د بو پاشا روژا سوریه بو بریاره و بو دستورا و چه ایشه مپینینه و ام تشتکی نابجن دوی واریدا لی بله مروف میو کروه داره دجی ام د ناو هفدا دجین ام بهر بو کرداجی وسا بو ترکانجی وسا د پارتی اما وطن داجی şu anda Vatan Partisi گلک Türkiye'nin کرد هنه و Urfa, پارتیا وطن لأورفا لشرنخ لآمد لوانه لجولامرگه لموش لبیتلس لچولگه vatandaşlarımız خلق می کردن و کرد می و داره بشتاری پارتیا وطن دبن ırk olarak Türklerin پارتیا وطن نوک نژادی کو پارتیا کا ترکایه پارتیا همو ولاتین ترکیه نه یا هم یا ترکایه هم یا کردا دم هم بحثا کردا دیل لیکن ام نوک Kurdên Sûriye قومکی birêz جدا وک do بحثا خود perinçek. کن Kurdên Sûriye dixwazin cîranên dost bin, cîranên baş bin li gel Tirkiye. Tirkiye heta niha îşareteke kesk û baş nedaye Kurdên Sûriye. Yani weke Kurdên Sûriye cîranên baş qebûl nekirine. Tirkiye amade ye cîrantiyeke baş bi Kurdên Sûriye re bike. Şer nemîne, êriş nemînin, kuştin, dron, bombabarankirin nemîne.
tabii helbet helbet tabii bizim Le komşumuz ciranê me Cumhuriyeti komara Arab a Sûriye de lê belê var. di nav komara Sûriye Arab da Arab hene Kurd hene ji aliyê baweriyan ve Amerîkan Hristiyan hene Alawî hene Sünnî hene Suriye, Irak, Türkiye, İran di nav van welatan her diyan da nijad û qewmên cida û baweriyên cida hene gelek welatê me gelekî dişibin hevdê dema em cîranên me Sûriye tê gotin em behs Sûriye komara Sûriyeya Arab wek dewlet dibînin û ew mirovên ku di wê dewletê da dişîn hemû ew xelk birayên me ne û cîranê me ne em bi sed salana jî bi hev ra wan ra jiyana ji ber vê hêza me û xoşewîstiya me û hezkirina me bo wan a bi hev jiyanê heye bi wan ra lê belê em li herêma xwe Amerîka zirarê dide va cîrantiya me divê Amerîka ji vê derê Baş. Amerîka Wê demê- dixwaze me em şerê hev bikin û li hev bikin Wê demê hûn çares Amerika Mhm, em li baş. vir da li hev bikin emperyalizma Amerika û siyonîzma İsraîlê destwerdana wan li herêmê em hemî li dijî destwerdana wan derkevin hûn biratî bijîn. çareseriyeke çawa ji bo Kurdên Sûriye dixwazin. O bizim Ew ew biz Suriye'nin ew nakeve qadame em destwerdanê di pirsgirêkên Sûriye'de nakin yani mesela mijara Kurdaya wê derê divê dewleta Sûriye biryarê bide em rêzêl biryara wan digirin lê ez du cara çûme Sûriye min lêkolînên berfereh jî li wê derê kirin bi rastî li Sûriye jiyana wek hevî û xweş heye ku mirov dikare mînak werbigire mirovên li Sûriye di nav aramî aştiyê da dijîn di heman demê da ji baweriyên olên cida hene li dijî Xristiyan û mezhebên din Elewiyan nêrîneke aştiyane heye û rêz heye wek hevî heye li wê derê ji wî alî ve di vî warî da pêwîstiya Sûriye bi alîkariya me nîne di bo paşeroja Kurdan ya li wê derê û paşeroja Ereban da dê ew bi xwe di Belê. destûra xwe Birêz amade bikin. Perinçek hûn ê ji Esed bixwazin ku statûyekê nede Kurdan li Sûriyê? bizim Sayın Birêz Cumhurbaşkanı Serok Komar Esed em ê civîna me da Suriye Anayasası'nın destûra Sûriya dewleta Sûriye yapılmasından yana û em ê bibêjin ku bira ji aliyê xelkê Sûriye ve bê destûra wê bê amade kirin ji ber wê jî hewildanên destwerdanê em li dijî wê ne ku bo destûra Sûriye em li dijî wê ne ku Tirkiye jî destwerdanê dikarin Sûriye da bike Tirkiye jî û hikûmeta Tirkiye jî em bi terkez li dijî destwerdana ava çêkirina destûra wê derê ne berdim bila Sûriye bi xwe destûra xwe amade bike pirsgirêkên neteweyan qewman û mezheban û baweriyan bira bi xwe biryarê li ser vê mijarê bide Sûriye bi xwe vê biryarê bide di vî alî da divê xelkê Sûriye û Eger Sûriye bi Kurd xwe vê bibin ew ê xwedî çê bike statû li Sûriyê hûn ê li dij derkevin? niye karşı çıkalım? çima em li dijî derkevin eger dewleta Sûriye û xelkên Sûriye Yönde bir karar di vî warî da biryarekê bistîne em çima li dijî wê derkevin devletinin ve milletinin ew biryara dewleta Sûriye û milletê wê ye em ê rêzêl wê bigirin bizde lê em li herêma xwe istemiyoruz. em parçebûnê dabeşbûnê naxwazin bi taybetî ne wek federasyon û dewlet divê di nav yekitiyê de wek millet wek dewlet di nav yekitiyê da çareseriya bibînin em va gelekî giring e lê ya herî giring jî ew e ku em di herêma xwe da hemû li dijî destwerdana Amerîkayê ya İsraîlê derkevin divê em li vê derê vî tiştî biaxivin çima li bakurê Sûriyê binkeyên Amerîkayê hene çima
İsrail'e bomba baran dike erişe. ama Türk Suriye hevpeymanên pek were brez do perinçek yani hûn hevpeymanên Amerikane yani Amerikî li gel we di NATO dane ortağê siyasî û ticarî û askeriyên NATO Na. weke Türkiye weke hikûmet. Biz vatan olarak, Em wek Partiya Watanê, biz Vatan Partisi olarak em wek Partiya Watanê, ayrılması em dixwazin Türkiye ji NATO derkeve. çıkmayı savunan tek Em partidir Vatan tekane partîne ku em dixwazin Türkiye ji NATO'ya derkeve û Amerîkaya wek hevpeyman nabînin. Amerika ew teve xelkê Kurda, xelkê Türk jî, Ereb jî, Fars jî, Amerika dijminên van xelkane em wek dijminên van xelkan dibînin. Em li dijî binkeyên Amerîkayê yê Tirkiyeyê jî tenê ne li Bakurê Sûriyê li dijî wê derane. Em li dijî încirlikê de jî, em li dijî Kürecikê ne ya Malatyaya jî, em li dijî hemû va binkeyane ku em dixwazin binkeyên Amerîkayê li herêma me nemînin. Gelekî spas Amerika'nın kesinlikle Em bi aha tekez keremke dijî Keremke. Amerîkayê ne. keremke gotina Em- da wê bêje brez perinçek. ama herke Iraki Kürdistan bütün Irak Kürdistan Ez silavê xwe li hemû gelê Kurdistana Iraqê dikim, silavê xwe pêşkêşî wan dikim, spasiya wan dikim. Iraki Kürdistan bakın. Gelek baş çend gotinê Kurdî jî Kurmancî jî fêr bûye. Ez ber zindana Diyarbekir'de Amedê de mabûm. Çi baş e Hinekî fêrî çi Kurdî baş e bûbûm. brez do Çend brez do bêje perinçek. fêr bûbûm. باشه چند گوتنی کرمانجی فیر بویا بنرن مثلا همو کردین کل باکوره کردستان دمینن به ترکی داخفم ترکی زانن 20 میلیون کرد بدره هونجی هدی فری کردی ببن باشه مادام هوند بیژن امو کردان برانه دوستن جیرانن هونجی هدی فری کردی ببن تشتک نوبه Öğreniyorum. Bayağı Ez biliyorum. de elimim gelekî jî fêr bûme. Ayrılırken aha Dema ji ve qetiyam ji zindanê ji Amedê ez çûm serdana qawîşan min dema xatir ji wan xwest me hemiya bi Kurdî xatir ji wan Baş xwest e, Kurdiya gelekî min baş e. heye ez hinekî dizanim. زور سپاس دو پرینچک سروک پارتیا وطن یا ترکیه ج مغلا بیوانی میبوی گلک سپاس